Niha em ê berê xwe bidin bajarê Dêrikê ji bona ki agahiyên herî dawî em bizanîbin di derbarê konferansa ku herî dawî Îslama Demokratîk pê re bûbû temaşevanê hêja bi vê yekê wê mêvanek li gel me hazir be. Mêvanê me jî ji xwe niha gereke bi me re hazir e. Mihemed Emîn Derwêş e, endamê Komîteya Olî ye, niha ji bajarê Dêrikê li gel me hazir e. Birêz Mihemed dema te xweş be, tu bi xêrê hatiye bernameyê me. Dema bê, ser sera û ser çava. Sabî her hebî ser û çavê te neyêşin. Em dixwazin armanca sereke ya li darxistina vê civîna han nas bikin. Çi armanca we bû ku we civînek wiha îro li darxistiye li bajarê Dêrikê? Belê di destpêkê de em gelekî spasiya we ahnê rastî jî her kesek ji me dibînê kêwî ye ku karibê avakirinê civakeke hevgirtî bike. Ji ber vê yekê jî îro Kongira Îslama Demokratî di bajarê Dêrikê de di bin dûrişmeya Avakirina civakeke hevgirtî û demokratî konferansa li dar xistiye bi hemû pêkhateyên bajarê Dêrikê û hemû sazî û dezgehên di bajêr de û oldar û kesê cihî hene hazir bûne. Ev konferansa hinê jî Rastî jî li ser sê bingeha yan jî sê xala hatiye lidarxistin. Xala ewilî ser ferq û cudahiya bera Îslama demokratî û Îslama sulta de û xala di duê jî rola jinê di civakê de, di avakirina civakê de û bi taybet jî çi rola wê hatiye leyîstin di ola Îslamê de û di şerîetê de û xala sisê jî ew jî xa bingehîn yan jî tiştê bingehîn yê ku civak li ser tê avakirin yê ku civaka hevgirtî, civaka demokratî tê avakirin mînak ji wêne ew jî Demokratî ye. Belê. Em dixwazin pirsa wê yekê bikin niha îro ro hikûmeta Şamê bi navê Îslamê gelek qanûna derdixe, gelek tevgerê wê biriya Îslamê tê kirin. Win çawa dibînin vê hikûmetê? Rastî jî nêzî wê Îslama demokratîk ya ku te behsa wê kir yan guhertinekî din heye? Bi rastî yanî konferans xistin ew bo tir dan xuyanî yan jî rastiya ku were xuyakirin heger tiştê ku çê dibin Kongira Îslama Demokratî dibîne erkê wê exlaqî yan jî însanî yê civakî ku vê rastiya xuyakirin. Yanî erê em dibînin gelek fetwa tên derxistin, gelek li Ewqafa Şamê ku derxistine ev fetwayê hinê jî gelo çiqasî dewra wê heye ev fetwayê hinê wê wê civakê ava bikin yan jî wê civakê xera bikin rastiya Îslamê li ku de Ev fetwayê hinê çiqasî cihê xwe digirin di ola Îslamê de, ji vê yekê sebebekî herî sereke îro ev civîna hinê, ev konferansa hinê hatiye lidarxistin. Ma destpêkê jî me got xala sereke ya konferançiya ferq û cudahiya di navbera Îslama demokratî û Îslama sultewî de, Îslam sulta yan Îslam sultewî yê ku bi rastî jî dibe gelekî arî ku xerabûn yan jî tevlîhevî di civakê de çêbibe. Ji vê yekê eniha em dibînin ev konferansa hinê hatiye lidarxistin ji bo rastiya ola Îslamê, rastiya ku çiqasî Îslam di niha, Kesê oldar wê çi çi qijwatê xwestin ku vê rastiya hinê bidine xuyakirin yan jê ya rast û nerast kîjan e, şaş û rastî kîjan e, ev jî hat Kongira Îslama Demokratî yan jê ku niha tê darxistin bi semînera hinê. Li bajarê Dêrikê. Belê. Ji bona kê em bêtir bi bandor be ev mîna van konferansê gotêne li darxistin civînê ku behsa we dike. Mamoste Mihemed çima win berfirehtir nakin ji bona kê civakê niha belkî gelek kes nikarîbin di vê civîna îro we li dar xistiye li bajarê Dêrikê tê de hazir nebin. Çima win şax û paxê xwe bêtir bera nava sosyal medya nabin ji bona kê win bêtir bi bandor bin di nava civakê de. Tiştekî wilo di serê we de heye di planê we yên pêşerojê de? Bi rastî berê jî me li Qamişlo jî ev nefsê vê kongreyê me li dar xist û hemû aliyê ragihandinê yê li em bibêjin Rojava yê heyî hazir bûn li Qamişlo berî çend rojekî û îro jî yanî hemû ragihandinê me dawet kir werin hazir bibin ji bo rastiya vê bidine xuyakirin karibin bigihine hemû ser aliyê em bêjin sosyal medya bidine xuyakirin û di pêşerojê de jî erê me li Qamişlo dar xistiye me li Dêrikê dar xistiye û di va bajarê hinê de jî em ê em ê li dar bixin ev na ev jî di plana me de heye û hemû aliyê ragihandinê vexwendîna kesê ku jê tê xwestin rastiyê bide xuyakirin, kesê ku jê tê xwestin gotina heqiyê, gotina xêrê bêjê, karibê vê civaka hinê li ser esasekî heq û xêrê ava bike. Belê. Wekî din peyama te ya dawî ji bona kê keslê kesê misilman di nava Sûriyê de çi ye? Mînak em dibên yanî li gorî her kes bi navê misilmantiyê ban xwe dike lê kêm kes êdî kiryarên misilmantiyê rêgezên wêna wek dibêje pêk tînin di nava Sûriyê de. Yanî em dibînin îro ro gelek gotinên nexweş têne gotin li ser sosyal medya û herî dawî jî em dibînin heme misilman in yanî kesekî xerîb tune ye. Çima ev tiştana heta niha têne kirin di nava Sûriyan bi xwe de? Rastî heger em vegerine Îslama rast, heger em vegerine ola ku Îslam pê hatî, Pêxember eleyhî selatû weselam di gelek hedîsê xwe de daye xuyakirin girêdana di navbera îmanê yan jê xwe biratiyê de. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam, La yu'minu ehedukum heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsih. Ev şîareke pêxember yanê gotiye û rîsaleke gihandiye ji her însanê misilman re. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Ya eyyuhen nas inna xeleqnakum. Şu'uben ve qebaile lite'arafû inne ekremekum indallahi etqakum. Em bang li wa kesê ku niha li ser aliyê sosyal medya ya kesê berpirsiyar di her cihî de gelo hûn cihê we li kû derê ya di vê banga xwedayî de û di vê banga pêxember de aleyhî selatû weselam ku em rîsala biratiyê bigihênin, em rîsala wekheviyê bigihênin. Gelo Pêxember eleyhî selatû weselam di mîsaqa Medîna Munewwer de çiqasî banga yekgirtinê, banga hevgirtin û biratiyê di Medîna Munewwer de hemû pêkhateyê Medînê de hemû jî Pêxember eleyhî selatû weselam kirine birayê hevdû, destê xwe bikin destê hevdû de civaka xwe ava bikin. Em me her kesî tê xwestin. Ez bang li her kesê berpirsiyar, li her ordarî, li her alim û şêxî inu gotina heqiyê, gotina rastî ji ber ji me hemû tê xwestin heger ev fitne û ev pevçûna ku di civakê de çêbibe li seranserî Sûrî her kes di ber de berpirsiyar e gotina heqiyê bêje, gotina xêrê bêje ji bo selahet ji bo çêbibe. Ji bo tî û biratiyê ev erkê her însan û dibînê însanek rast e, însanekî bawermend e, însanekî xudanxêr e. Belê. Belê em gelekî spasiya te dikin ku tu bawayekê zindî ji bajarê Dêrikê tevî me bû tevî ku civîna we jî hebû. Mihemed Emîn Dewrêş endamê Komîteya Ewlî gelek gelek spas ji bo te.